Rêxistina dengê girtiyan nav û hejmara hin girtiyên di zindanên rejîma Esedê belav kir. Rêxistina dengê girtiyan ew nav ji aliyê girtiyên berê yên ku di zindana Sêdnaya ya rejîma Esed de bûn û serbest hatine berdan belgekiriye. Ku hejmara girtiyên di zindana Sêdnaya ya rejîmê de ku bi nav û rêkefta girtina wan hatine belgekirin 5 girtîne û ji parêzgehên Hema û Şamê û Hemsê û Hesekê û Dêrazorê ne. Her wiha heman rêxistinê hejmar û navê girtiyên ku di heman zindanê de ji ber işkenceyê jiyana xwe ji dest dane belgekiriye. Ku hejmara wan 25 kesin. Ji bilîveyekê jî ARK Azadiya Rojavayê Kurdistanê kariye navê hin girtiyên di zindanên rejîma Esed belge bike û ji wan girtiyan Enes Abdulhekîm Huseynî ku ji dayîkbûyê Qamişlo 1983 ye li Şama paytexta Sûriyê di sihê meha duwazdan ji sala 2012 ve ji aliyê Emnîdewlê ya rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Nîzar Mihemed Hesên ji dayîkbûyê Dêrikê sala 1907 ye. Di 15 Eylûla sala 2012 de li taxa Atadamun li Şama paytexta Sûriyê ji aliyê Şaxê El-Xetîbê Emnîdewlê ve ya rejîma Esed hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Ciwan Abdirehman Xalid ji dayîkbûyê Qamişlo 1908 ye. Di sisê meha nehan ji sala 2012 ve li taxa Zorava li Şama paytexta Sûriyê ji aliyê Komîteyên Gelêriyên rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Raja Altemir Yaqub ji dayîkbûyê Qamişlo sala 1974 ye. Di siyê meha dehan ji sala 2012 li taxa Zorava li Şama paytexta Sûriyê ji aliyê Şaxê 215 ewlekariya leşkerî ya rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Hesên Îso bavê Fîras 65 salî ye. Di duê meha nehan ji sala 2011 li Hesekê ji aliyê hêzên ewlekariya esmanî ya rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Cemal Ahmed Alî ji dayîkbûyê Efrînê sala 1985 ye. Di 27 meha şeşan sala 2013 li taxa Zorava li Şamê ji aliyê ewlekariya rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Cemîl Umar İbrahîm bavê Adil ji dayîkbûyê Qamişlo sala 1985 ye. Di 13 meha heftan ji sala 2012 li Qamişlo ji aliyê ewlekariya rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Rênas Cemal Ahmed Alî ji dayîkbûyê Efrînê sala 1985 ye. Di yekê meha duwazdan ji sala 2012 ve li taxa Zorava ya Şamê ji aliyê Şaxê 215 ya sîxoriya leşkeriya rejîmê ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Abdirehman Mahmud Faris ji dayîkbûyê Dirbêsiyê sala 1982 ne. Li taxa Zorava li Şamê di sisê meha çaran ji sala 2013 ve ji aliyê Şaxê 215 ya sîxoriya leşkeriya rejîmê hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Zandî Mihemed Saîd Remo ji dayîkbûyê Girkêlekê sala 1989 ye. Di 26 meha pêncan ji sala 2012 ve li Girkêlekê hate revandin ku di wê demê de bajarokê Girkêlekê dibin kontrola rejîma Esed de bû û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Mansur Abdilbarî Mansur ji dayîkbûyê Qamişlo sala 1981 ye. Di 18 meha heftan ji sala 2012 li taxa Berzê li Şamê ji aliyê rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Mihemed Şêrîn Mihemed Alî ji dayîkbûyê Dirbêsiyê sala 1986 ye. Di yekê meha dehan ji sala 2012 li Şamê ji aliyê hêzên ewlekariya esmanî ya rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Lawîn Ehmed Hacî ji dayîkbûyê Girkêlekê sala 1985 ye. Di pêncê gulana sala 2012 li Kulêca Ûjeyî li Şamê ji aliyê ewlekariya rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Şahîn Mihemed ji dayîkbûyê Dêrikê sala 1985 ye. Di 25 meha duwazdan ji sala 2012 ve ji aliyê ewlekariya rejîma Esed ve li Şamê hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Umran Mihemed Emîn Umer Hacê ji dayîkbûyê Dêrikê sala 1979 ye. Li geraca Şamê di sala 2013 ji aliyê ewlekariya rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. İdris Cemîl Tahir ji dayîkbûyê Dêrikê sala 1984 ye. Li taxa Qedsiyê ya Şamê di 8 meha duwazdan ji sala 2012 ve li ser rêbendeke rejîma Esed ji aliyê rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Ridwan Mihemed İbrahîm ji dayîkbûyê Amûdê sala 1985 ye. Di sesiyê meha nehan ji sala 2012 li Şamê li taxa Zorava ji aliyê rejîma Esed ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e.
احمد محمد ابراهیم جی دایکوی عامود سال 1991 دسیه ماهانهان جی سال 2012 هان لشامل تخا زور آوا جی آلیه رژیم اسد و هاته گرتن و تانها چارنویساوینه دیاره. جبلی و نابین بلگکری گله گرتین دند زندان رژیم اسد دهنه لهین تانها نابوان نهاتیه بلگکرن. نالین حسن، آرک